Çon başin cemaet careka dî zivrîne vîdyoyeka dî careka dî zivrîne YouTubeî erê em zivrîne we ez fîzike mîn hemî baş bin zewqê we çi dikin çi nakin ne diyar in çawa kanalê min ê YouTubeî hate hak kirin çawa hate pîç kirin çawa hate nizanim çi dê we xirê şerh kim dest bikim evêt spasiya we hemiya kim evêt pisyar kirîn û evêt evêt pisyar kirîn û evêt aciz bûyîn û evêt xem xwarîn û evê her rû pisyara min dikirin û rîsala firet kirin çi lê çi li YouTubeê te te nezivrand û li sena bûyî nesikirin va ca xira gelek gelek spas bû yanî min zanî yanî waş min heye yanî keyfan piçekî tat borê min sifiktir lê tat dest bikim ev ho nehat biha kirin bo la şerekem çunku kes ji min waswasêtir nîne û yanî yê dirist tişta bi kar nayên berna min canî ez xwe hindê waswasî me eke dest accountekî çê dikem an hevalekî me accountekî çê dike ez xwe dibêjim were dane ser emailê xwe dane ser reqemê xwe parêze hemî tişta veke security baş ke dane de dizîn bi cayê min çû Nûke gelek bijin o panke kursin nîko linkek vekiriye tiştek vekiriye nizanim çi min çi link nevekirîne û YouTubeê min nehate dizîn sekî ha kirin çi heye heke YouTube YouTube min bir bo û çi bo çi bo ma bo henî tişt belav kiribûn û ma bo eve ha kir bes çi kir dibe nimûneyek înim ku wî çawa YouTube min vekir wî çawa sekî YouTube min vekir tasîr gort û nav gort û vîdeo hemî kirine private û layê vekir ew çawa hat û dibêjim ku çawa ha jî û yanî çi şikil bir di nimûneyekê bayînim bi nimûne kompîterê min helkirî bîtin mal û birê min geyran bîte ser laptopê min veket û YouTubeê min ê vekirî bît ew şî çi biketin ew bes şêt navî bigorît û tasîrê bigorît û tiştekî belav biket ew neşt reqem serê bigorît ew neşt YouTubeê min dizî jî min kes laptopê xwe dime fêkî neşt YouTubeê min dizîtin çunku der tu çi bigorî telebî password diket ew kesê YouTubeê min de jî bes hemû YouTubeê min ê vekirî bû hemû ê hazir bû wî nevekirî wî reqem serî nezanî hemû det det kompîterî de çawa hat piştî min YouTube Gamingê dest pê kirî. Ma min gelek email dan email. Çi email bûn? Were sponsera vê leba me bike, were vê leba me bike, nizanim çi çi çi. Û gelekî ji xwe emaila min dizanî ev emaila direw in, an fake in, an ev emaila çi bûnî ne. Ez zanim dê tişe mihaleke daxilî kompîterê min bîtin. Rojek, du roj, sê roj min her min ser dikire emaila, gelek email dadin. Careke sotfa min emailek vekir. Şeytaniya ser dibirim çavê min tarî kir. Ê min ew emaila vekir, ca ez tekî dijî dikim. Min email vekir, min ser kire domainî website website min vekir gelekî perfect e muretteb e. Jana bes ez tûşî vî mişkîlî bûm. Gelek youtuber alemî 5 milyon subscribe 10 milyon subscribe. Ê min domainî we vekir muretteb e min got dirist e ve leb e. Min ser kire email we muretteb e. Xwe nate cihê spam jî. Nate wextê hinde email bo mirovî tên çine cihê spam. Yanî xweş e ew şerîkat bi kar tînî bû nimûne yo ve gmail e çi ye Zayid ev emaila neyê dirist ev fert kete wê folderê. Ew emaila nefirê kire folderê. Min vekir, min seh kirê, min website we vekir, aqilên birî. Min cewab da. Min got tamam em dê çawa pê kin. Me muamela xwe jî kir, para wê me xwe tertîb kirin. Ê got vê leebê download ke. Û leeb jî yanî upload kiribû di lînkekî Google de. Yanî Drive, Google Drive yanî. Got madem Google Drive e, ew e nebêje hendo qewî xwe bi Google pê nehese ku ev e dê IP min dizî dê det server dê det kompîterê min de dê dê det hema di Wi-Fi de di Wi-Fi de Wi-Fi vêrê. Ê min çi kir? Ê wala min download kir min ser kirê 2 gigabyte e. Min got baba ev çar leeb 2 gigabyte e. Min got diyala diyare pir teka leebê ye. Wala min jî download kir leeb set up hat û sekê. Nûke kî gunehkar e kî xelet e di vê meselê de? Windows. Ê kompîterê min Windows e. Heke Mac ba Apple ba ebed ew neşiya daxil bît. Hema qewîl nedikir. Apple hema sehbeta girtiye tu neşî daxilî IP tu neşî daxilî kompîterê kesî bî. Ê min antîvîrus lê daye ê Windows dehî negot ev çima ma çi negot? Got yo parastiye ev fol ev fol e. Ez mirtah bûm got madem antîvîrus jî negot tamam awesome wê kire min download kir. Wextê min download kirî hemû ekfer foyla jê çû. Wextê foyla jê çû dilê min got gup. Min ekfer zanî tiştekî zêde da. Min çi kir min ekfer zî got ser kire wa berra min wextê min set up kirî min lab download kirî folder jê çû çi venebû yanî ne nevebû ku labo download bîdin labo install bîdin. Ekfer hema ser çû. Mizî mizîka kontrol kontrol shift esc lê da min ser kire wa berra min ji evê pişt şaşe şû dikem ku ez nebînim bo min diyar kirin wî şûlê xwe dikir. Wesa processor xwend min zanî ev e tiştekî diket vî kompîterê de. Mizîka girt û min kompîter permand. Berî heyvek a. Kompîter permand min got ê sekire YouTubeê xwe sekire ek min ne sekire YouTubeê xwe bes min min sekire hemî accountê xwe çi mişkîle nînin min got ê nebêje wî vekir jî wextê download bû wî mizîka hat tiştê min xwe dizîn jî yanî serverê min open kir yanî IP open kir hat IP da IP min birê verê yê ra xwe internetê bir rojek çû du roj çûn sê roj çûn şolê xwe min dirist dikir min laptopê xwe îna verê min laptopê xwe vekir heta laptopê min jî da vî kompîterî jî û laptopê jî da ew şexsa û ew yekî ecnebî ye hema dek YouTube dibetin vêca ka bo çi dibetin ez nizanim. Ger şod ben hesabê dan qat dizin tu zanî mişkil mezinê de. Ê rojek du roj sê roj bû ew şeve ew te ha kirin. Ez keyfim ez li mal û ez li mobaylê me bijînim. Kê gote min te ha kirin bî reyanê birê min. Got gotin YouTube te live vebû. Û çawa hat wê şevê ev komputerê vekirî bû. Pîto li vêrê bû ez mal bûm. Pîto komputer vekiribû yanî înternet hat bû ew kamera hat bû vebû. Berîng ya dizî jî yanî IP min ê birî jî em wiha deve. Vêca kapirê got sir vera IP elmûm ez ez neyê neşarza me kap çerek diriz diriz hat. Elmûm daxilî vî komputerî bû melûmat data xir biribûn. Welhasil welhisîl Ryanî got em were layvê te kom ev vebû youtubê te we te hûrê danê. Min ser gire youtubê xwe navê te guhartin navê guhardî vîdeo xir private in tasîrê guhardî layvê vekirî. Ez neşitin youtubê min dizîtin. Çunku bes vekir. Manê min dest pê gote nimûne çawa. Hiş ku êk ser hiş ku êk hate vêrê kompîterê min hate hate vêrê rêjta xwe ser kompîterê min. Ne ku youtubê min dizî ha bes vekir. Ê ew şi çi ketin ev live vekir. Başa xwe boç hate pîşkirin youtubê min. Wextê wî live vekirî belkî ew şexsan ew live vîdeo belkî ew ne ew bîtin belkî ew vîdeoyek bîtin. Êgî diyem ew vîdeoyek kir bîte live. Gelek şa min nagihin min nagihin bes hindek te digihin ev zanim behs çi ye. Belkî wî vîdeoyeka înay û ya kiriye live. Elmo di wî vîdeo liveî de taytilê vîdeoyê liveî yê xêr qanûnî bû. Manê di YouTubeî de û di Instagramî hemî bernamecê sosyalê hinde şert tên heyat tu bi kar bînî. Bê çi nabî tu va vîdeoya belav kê, çi nabî tu xebera bî, çi nabî tu tiştê kirêt belav kê, xir memnû in. Ê wî xwe tew live vekirî title Taytilek nivîsa bû yê xêr qanûnî yê memnû ev nivîsana hebît YouTubeî de. Û live jî wexet axivî di liveî de jî ew xir xêr qanûnî bûn. YouTubeî êk fer YouTubeî min girt. Gote min te liveê vek te tiştekî xêr qanûnî di YouTubeî de xwe dayê kirî. Ev xwe me nekir ewî ka birayê wê kir. Û ez nizanim bû çi we kir yanî ka plana wî ew bû ew bû YouTubeî min pîç ketin an jî tiştek dest neketiye ma ew xet we kir. Elmuhim YouTubeî min vê reka dizî hate pîçkirin çunku tiştekî xêr qanûnî hate kirin di YouTubeê min de, kanalê min de. Û min we nekiriye wî ka birayê wê kir. Û wî ka birayê çawa we kir hatibû di kompîterê min de. Wê te geştin dest xweş. Bo min email hat got eva YouTube de hate girtin ji ber vê meselê. Ez rabûm şinî ku min keysek nivêsa min gel YouTubeî axifto min sebeb xir bû gotin vêt ez qenaetê bi YouTubeî çikem ku ew êkî dî bû hatî hogirî yanê ne ez bûm. Min tişt xir bû firê kirin bo şerh kir qebîl kir û em êgo du geştîn tefahum me kir û sekre rabirdûyê min xir min çi tişt nekirî ez YouTuber im û virîvkeşê min heye û çend car min a gel we axiftî tiştê min xir defa. Ê qenaat bo çi bû ku êkî dî vekirî? Û got em ne di gunehkarîn. Got YouTubeî got neşme, ji te ye. Ev xwe neşmin e jî, ji Windows ye. Windows yanî vêya bo security xwe gelek qewîtir lê biketin. Got misal mirov update ket û antîvirus û xez dikin hemî. Erê antîvirus pare ne, hindek free ne. 14 roja nîv 30 roja bes salane parekî bide bo parastina kompîterê xwe. Heke te Windows hebît, heke te Mac hebîtin Apple Apple gelekî parastiye. Ê min qenaet bû çê kir. YouTube min zivrand ev ew tertîb bû min tişt xir guhartin ber min antîvirus xez diket hemî erda da. Vêca piştî hate dizîn yanî piştî hatî hakirin û pîj bû ez şîn rok min antîvirusekî dî xez dikir min ê Windowsî tenê neyêla. Ev xwe Windows dibêjin îme îme bi tenê bes e jî îme jî qewî ye bes ê wan nezanî. Antîvirus min vê lotbê de xwe da xez dikirin min holê da hind hind OAP û server û antîvirus û tişt kompîter her diko dabûn yanî 20 20 Folderê tu sot tê de hebûn êşkal. Min xir jê birin û min min safî kir, paqij kir. Ê. Vêca nesîheta min bo ew e çi ye? Yanî eger êgî dil cê min bo yekê yanî ev şexir nezanîbûn yo şîva ma youtubeyê çû. Min nezanî bi çi rêk hat yanî ke min zanî bi çi rêk hat min xir tişt zanîn. Êgî dî we belkî nezanîba. Vêca meqseda min li virê çi ye? Ne çi foldera we we dît ser kompîterê download bikin, ne çi le'ba we dît free ye bidizin û le'bê free bînin û nizanim çi va êşkal û serê xwe neyêşînin. Çi gava te foylek îna jî Xwedê ne mişkîle antîvirus jî hezara bêna hez din. Derdê min piçekî hişik bû. Ji bilî eva eva xitwa mezin e eva hakerekî gelekî mezin e heta hatî hêt kompîterê min de. Ne yekî adî ye mal mal û kirê û kirê hatî. Ji nesîheta min ev e. Berî vê xitwa hakera ewa xitwayeke çi accountê te hebîtin destpêkê emailek pê dibêt. Wextê emailê çêdikey vê emailî reqemek pê dibêt. Dozanî tu beşerî tu tu mirovekî tu vî tiştî dikey ne tu robotî ne tu tiştekî dî. Ê te email çêkir di reqemekê danîne serê. Mobaîlê. Wextê te reqem dana ser emailî, email di kodekî bo reqemê te firike da bizanî ev reqemê te ye. Wextê kod hat, di wî kodê li vîrê daxil kê. Ew dê verify bît, dibêje dirist bû. Weke ya parastî ye, email te ye ser reqemekî. Û wel emailê xwe bike, çi gava ev emaila bê vekirin, kodek bo vî reqemê biçîtin heta qebîl bît tu vekê. Ev e parastî ye. Wextê tu accountekî çêdike, Instagramî bît, YouTube bît, Snap bît, Twitter bît, her çi account bît, pêdivî emailekî ye û pêdivî reqemekî ye. Di wî accountê xwe danî ser wî emailê ew ê te berîngî parastî û çêkirî. Û di vî accountê de ser reqemekî. Di careke dî wel accountî ke hebe, heke hat di kodî vekê. Tu şê bi xwe welekê security kod bo reqemê min bêtin heta facebookê min vebît. Heke kod ne kod ne daxil ke bila facebook venebît bila 100 car reqem serê bizanê. Têgihiştin? Û va xetwê di parastinê ev xwe bo we dibêjin yanî te çi çi ew bîtin te çi social application çi şerîka socialê bîtin Instagram, Snapchat, Facebook, YouTube xir bo bo te di şerh dike dibêjtin were va xetwa bike di accountê parastî bît. Min ev xitba xir kir bir mane ez ê nîşa xira vala dem û xira dijmê hû ken hû ken. Vêca ji xwe re hê min çû. Vêca were vî tê bigeyîne vî he tê bigeyîne. Min ev vîdeo çêkir da bizanin ku ev reke jî teyên û hoka qewî jî ya hêvê di mirov gelek hêşyarî xwe bîtin heskey 100 reqem sirya bidanî 100 tişta bidanî serkewte di kompîterê min da bir. Ew bes çiya we biket. Hat bi laptopê min jî da twîterê min jî nav guhart tasîr guhart. Yanî niza niza qet niza teşkî vat. Ez niza çi ji min divê te bira. Tu wekî ji derveyî te te çû li emelê xwe. Min ke wî wecbeka komila birî. Ne besî min wecbeka komila birî. Elmuhim çav vel kompîterê vel bît çav vel mobayl te bîtin. Hemî tişta terkî tertîp çêken account xwe tertîp çiken. Di filanê dibêjin xwedê accountê min êkê dizî êkê report kir êkê nizanim çi. Ê xetoyê di parastinê bike çi lê nayêt. Erê walla ez bijim min hemî tişt gotin çi tişt neman. Xir min şerh kir. Em xir şerh kir. Elhamdulillah yanî zivrî ve hemî tişt zivrî nebe wekî berê û dê pitir berdewam bîn û dê pitir xwe zîrek keyn. Û ez spasiya we hemiya dikem, spasiya piştevaniya we hemiya dikem. Bi çi pisyar bi çi pisyar jî hebin îşên komênt ken ez dê şêm sekin pisyareke abî dê bersiva we dem. Û gelek gelek spas û ji bîr neken youtubê min yê gamingê subscribe ken û yê vî jî subscribe ken û hîn şên seredana accountê min biken lînkê di boyî de hemî tişt mereteb tertîb xatira we.